Li bajarê Qamişlo li navenda Partî Demokratî Kurdistan Sûriya simînarek hate lidarxistin. Simînara ku bi helkefta Roja Ala Kurdistanê hatibû çêkirin, ji layê mamoste û helbestvan Konê Reş hatibû pêşkêşkirin. Di simînarê de helbestvanê mezin Konê Reş li ser dîroka Kurdistanê û Ala Kurdistanê bi awayekî berfireh axivî. Ev pênc sal e ku Kurdistaniyên bi rûmet li her çar parçeyên Kurdistanê û li penaberiyê vê rojê, roja hevdê Kanûna Yekê wek Roja Ala Kurdistanê bi nav dikin. Îro jî li bajarê Qamişlo wek we dît ji rex Partiya Demokratî Kurdistanî ve pêşwaziya vê Ala Kurdistanê, pêşwaziya Roja Ala Kurdistanê hat kirin. Min jî semînerek Min tê got, min jî ew nûçeyên gil cem min peyda bûbûn, ez serwextî wana bûm, pêzanînê min bi wa hebû, min ji vî cemawerê gelkî xweşik re min ta bi derziyê ve kir û çîroka Ala Kurdistanê û serboriya wê kengî hatiye bilindkirin û çilo û çawa min anî ziman. Cemawerekî berfireh li simînarê amade bûbû û li dawiya simînarê de çend sirûdên netewî hatin pêşkêşkirin û dîlan û govend hate lidarxistin û alaya Kurdistanê hate bilindkirin li nava cemawerê ku amade bûbû. Ev roj roja ala Kurdistanê ye, ev roj rojekî pîroz e. Înşallah em ê ala xwe hildin her çar perçeyê Kurdistanê û em gelekî kêfxweş in vê rojê. Mana alê ev pêşmergê hane ê ku ev al hiştine û al hildane û dihêlin hildayî bimîne. Tu mane dîtir ji cem min nîne jê re, ji xeynî vê serhildana ha, ji xeynî vê berxwedana ha, ji xeynî vê xwîn rijandina ha ya ku ew pêşmergê qehreman xwîna xwe dirijînin di ber vê ala pîroz re. Îro roja ala kurdî ez pîrozbahî li her çar parçeyê Kurdistanê dikim û înşaellah bi riya pêşmergê me yî qehreman em vê alê hildin ser her çar parçeyê Kurdistanê. Alaya Kurdistanê simbola miletê Kurd e li her çar perçeyê Kurdistan. Sebrî Fexrî, Ark TV, Qamişlo.